پشتی سه سالان ji kontrolkirina dergehê Nesîbî Hevsnûr di navbera Sûrî û Urdunê de ji aliya opozisyona Sûrî ve opozisyona Sûrî belî demekî gihişt rêkeftinekî li parêzgeha Derayê bi Rûsyê re ku dergehê Nesîb were radestkirin ji polîsên Rûsî re û karûbarên sînorî ji wê demê ve taweke îro hatibû rawestandin. Îro roja duşemê ajansên serbê rejîma Esed ve ragihandin ku dergehê Nesîbiyê sînorî bi Urdunê re hate vekirin û karê hatûçûna otomobîlan û kesan di navbera her du welatan de dest pê kir. Hikûmeta Urdunê xalên ku komîtên têqanîyên Sûrî û Urdunî derbarê dubara vekirina dergehê Nesîb ji roja îro ve gihiştinê de belav kir û xal jî ev in. Karê sînor li her du welatan ji demijmêr heştê beyanî ta çarê êvarî wê vekirî be. Her wiha welatiyên Urdunî dikarin derbasî Sûriyê bi otomobîla xwe bibin. Welatiyê Urdunî yê ku li Sûriyê dimîne dikare derbasî Urdunê bibe. Û yek biriya navinda sînorî her wiha welatiyê Sûrî jî yê ku li Urdunê dimîne dikare derbasî Sûriyê bibe eger belgenameyên wî durist tên kar anîn. Welatiyê Sûrî yê ku dixwaze derbasî Urdunê bibe dibe erêkirinekî ewlekarî bi dest bixe. Her wiha dibe vîzaya Urdunî jî bi dest xistibe. Dibe ku bazirganên Sûrî karê xwe sînorî bikin piştî ku kiryarên pişkinînê werin kirin. Her wiha welatiyê Sûrî yê ku nasnameya wî ya bazirganî hebe dikarî bi otomobîla xwe ya taybet bê vîza derbas bibe. Ji aliyek din ve sendîkeyê baregehên bazirganiyê Urdunî Mihemed Xêr Dawûd got ku sendîkeyê nêzîka 5,000 baregehên bazirganî amade kirine de ku hatûçûna bazirganî ji bo Sûriyê careka din dest pê bike.